Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqa ê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 25 heyva Cemaîzulewwelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam got nihê heyva çileya ji sala 2021 piştî nimêja Eşayê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboran li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Gelî temaşevana hûn tev dest ser hatin ser çavala tên Xwedê xêra û qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Gon vê weşana ha zindî vê bernama ha ji Qur'ana pîroz înşallah gon temaşe dikin Xwedê Teala xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz wan ayetê got bê ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîna. Yanî banga Rebbê alemê li bawermenda li ehlê îmanê. Em ê dîsa wana berdewam bikin em hatine ya şeşa. Ji serê Qur'anê ve em dest pê dikin. Ayetê got bê ya eyyuhellezîne amenû înşallah îro banga şeşa li bawermenda ka Rebbê alemê çi ji me bawermenda dixwaze em guh li Rebbê xwe bikin ka bê ma çi dibêje. Gelî temaşevana eynî weke ku wexta ku ho herê di şirketekê de di fabrîqekê de bişixulê xweyiyê wê şirketê esîl ku werê wê dî anons dikin ba dikin bê va patron hatiya xwediyê şirketê hatiya wê bi we re xeber bide bê çawa hemû tên dora wî kom dibin guh lê dikin ka patron wê çi bêje. Divê ku hinek qaîde û qural ne nû ji wa re bêje, deqene wa qaîde û quralê nû pêk bênin. Divê ku hişyarîna bidê wa, divê ku mizgîniyekê bidê wa bê ez ê maaşê we zêde bikim ya divê ku hişyariyekê bidê wa ku bê hûn ji vir û pê de hûn vê xetayê bikin ez ê we ji îş derbixim. Divê ku haya wa jê hebe werin guh lê bikin de qene hêja wa jê hebe. Wate ku bê me ne tijê de eva xisarê li xwe dikin. Êdî Rebbê me ya. Ê ku em xuliqandina, ê ku em li ser erda wî ne. Em di kaînata wî de dixwin û dibexwin û ji nîmetê wî îstîfadê dibînin, ê wî Xwedayî ji me re qanûnek jî şiyandiye, rehberek, anayasakek, distûrek ji me re şiyandiye, ê divê ku em guh li qanûna wî bikin ka di vê qanûnê de çi ji me re dibêje, çi emr û fermana li me dike. Belê gelî temaşevanan. Bila xêra we bê, vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. İnşallah ku hûn jî bibine şirîkê vê xêrê. Yanî em dibêjin ku hûn jî vêya bikin bi rehetî hema wilo pêl bişkokê bikin, bi teliya xwe pêl wê bişkoka parvekirinê bikin xêra we inşallah. İnşallah ji a me zêdetir dibe. Yanî ya we ji ya me rehettir a. Yanî gotin em ê li vê derê bibêjin, gotin zehmet a lê parvekirin halo bi teliyekê bi bişkokekê gon pê li wê bişkokê bikin înşallah xêra we pê dikeve Xwe Teala xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Yanî di vî zemanî de cîhad Xizmeta ji Îslamê re zehf hesanî bûye. Ku em wê jî nekin wey qulî li serê me. Ka êdî em ê van nîmeta em ê çilo roja qiyametê em ê muhasebe bi Xwedê re em ê wê Xwe Teala hesab ji me bibînê ka êdî em ê çilo bersiva xwe bidin zehmet yanî Xwedê Teala me bistrênê êdî em van nîmetê Xwedê Teala em di cih de di Îslamê de di xizmeta Îslamê de bikar bênin. Gelî temaşevana parve bikin. Çiqa hûn karibin di malpera xwe de di ser Facebooka xwe parve bikin, di di WhatsAppê de parve bikin, di Messengerê de parve bikin, grûbê we hebin di grûba de ya hema parve bikin. Bi her hewayî parve bikin bila xêra we bê gelî temaşevana. Em her tim vê dibêjin. Înşallah hûn qusura me namêzênin. Lewra ev ji bo Xwedê ya. Xizmeta ji Îslamê re ne ji bo min a. Ez nabêjim wala min mal aniye bazarê ez bê bila mal were firotin. Ev ayet û hedîs in ê Rabbê alemê ne bila ayet û hedîs bigihêne hemû deveran.